Guhdarên hêja, guhdariya bernameya radyoyê ya Erya Teze dereqa jiyan û hizra klasîkê kurd yê mezin, şaîr, wêjezan, alim, dîroknas û fîlosofê nemir Ehmedê Xanî û çend berhemên wî bikin. Ehmedê Xanî dîroka wêjeya kurdî de cîkî giring digire. Ew ronahîke mezin e di hest û ramana kurdan de û bi hizrên xwe ve îro jî pêşiya demê dimeşe. Cihê dilşadbûnê ye ku gelek lêkolîn, gotar, agahiyên hêja û zanyariyên balkêş li ser esl û fesl, kar û xebata Ehmedê Xanî ronî dike. Îro ez di vê bernamaya xwe de dixwazim bi kurtayî ser jînenîgariya û berhemên klasîkê mezin rawestim û agahiyên ber destê min pêşkêşî we bikim. Fermo, em çend deqeyan niqûyî li nav dinya hest û hizrên kûr, xeberên xweş û sozbendiya bedev bibin. Edebiyata Kurdaya klasîk ku ji sedsaliya hefta dest pê dike, rêke dûr û dirêj derbas bûye. Dîroka wê edebiyatê bi navê nivîskar û fikirdarê issa mezin xemiliye, çawa Elî Herîrî, Elî Tarmûkî, Melayê Cizîrî, Feqî Teyran û gelekê di mayîn. Lê li nava van esavê kultûrayê de navê Ehmedê Xanî cî herî bilind digire. Navê Ehmedê Xanî îdî zû we bûye legend û nava cemaeta me de dibêjin wekî helayê zîndîtiya xwe de ev çi ye wê dinê bihişt û cehnimê geriyaye û careke dinê vegeriyaye. Ehmedê Xanî sala 1650 li gundê Xanî ya nehiya Hekarê li diya xwe bûye. Navê wî eynî Ehmê Eylazê Rostem e. Malbeta Xaniya de rûmeta xwendinê bilind bû û Eylazê bavê şaîr wî dide xwendingeha Bayezîdê Lape Baş ya Miradiyê. Pey temamkirina xwendingeha Bayezîdê re şaîr diçe bajarê Rihayê, ji vira diçe Axletê, ji Axletê diçe Bidlîsê û paşê demeke dirêj li ser bajarê Mîrtiya Botan, bajarê Cizîrê de dimîne. Li vê demê Cizîra Botan çawa tevamiya Kurdistanê, issa jî li welatê Rileta nêzîk de gişka re eyan bû. Mîrê Botanê gelek zane, nivîskar dora xwe berav kiribûn. Ehmedê Xanî li vir xwendingeya sor dixwîne û paşê wî bi xwe dersa dide. Eva ev xwendinge bû ku berî wî Belayê Cizîrî û Feqî Teyran tê de xwendibûn û xebitîbûn. Dema Cizîra Bota de derbaskirî mecalê dide şaîr ku paşwextiyê poyîba Mem û Zîn de evqas baş jiyan, erf û edetê bajêr diyar bike. Cizîrê Xanî vedigere Bayazîdê bi kîsê xwe seva zarokê Kurda medresê vedike û bi xwe jî vê medresê de dersê dide. Ehmedê Xanî xêncî zimanê dê isa jî gelekî baş tirkî, farsî û erebî zanibûye. Ev pir baş zanibû lîteratura erebî û farsî û efrandinê klasîkê wek Fîrdowsî, Sadî, Nîzamî, Nawoyî bilind qîmet dikir. Bi gorî gotina helbestvanê mezin ev xwe ji 14 salê xwe de dest bi nivîsara şîra kiriye. Ehmedê Xanî sala 1780 li 58 salê xwe de li bajarê Bayezîdê wefat bû. Meqbera wî seva cemaeta Kurda bûye ziyareteke here mezin. Niha pêşekzana re û lêkolînvana re çar nivîsarê Ehmedê Xanî eyan in, Poyê bo Mem û Zîn, Xebernama Erebî Kurdî ye bi cêrga Nûbar, Heqîqa Îmanê û Dîwana Gazêl û Qesidê Felsefî û Lîrîkî. Ji wan nivîsara tenê Heqîqa Îmanê heta niha nehatiye çapkirinê. Lê helbet sertaca çava nivîsara Ehmedê Xanî isa jî edebiyata me ya klasîk ev poêma Mem û Zîn e. Şaîr ev poêm sala 1691ê dest pê kiriye û sala 1694 a 44 saliya xwe de temam kiriye. Ehmedê Xanî Mem û Zîn wê demê nivîsî gava bîr û baweriya miletî hê fire bela nebûbûn. Gava hê welatê Raletê şerê Suniya û Şiya bû, li Ewropayê carna Katolîk û Luteriyan hev qir dikirin. Edebiyata dinyayê berê Ehmedê Xanî hê pirsa azaya miletiyê danenîbû. Ehmedê Xanî dixwast bi nivîsara xwe cemaeta Kurda hişyar ke, hesînê miletî tev rake. Ev dereqa mîraniya Kurda de dinivîse. Fikirdar, felsefdar û seydayê mezin gelekî baş zanibû meniya bindestiya cemaeta Kurda. Ev ev menî bêtifaqiyê de didît. Şaîrê mezin dermanê wî derdî yektiya bi seroktiya Mervêt Weterheze jêhatî dibîne. Wekî tifaqa Kurda hebe, Rom, Ereb û Ecemê wana re xulamtiyê bikin. Poêma Mem û Zîn de evîn û eynat, jiyîn û mirin, dostî û dijminatî, rastgotî û dirûtî gişk teva ye. Poêm ensîklopediya emrê cemaetê ye. Mem û Zîn cara pêşin sala 1919 li Stenbolê çap bûye. Pey re ev gele cara û xên jî ji zimanê kurdî sa jî bi zimanê ûrisî, tirkî, macarî û azerbaycanî çap bûye. Sala 1995. 300 saliya poema Mem û Zîn li gelek herêm û welatên dinyalîkê cuda bi destên şexsiyetên bi nav û deng û pisporên çanda kurdî bûyara hana berbiçav şaynetî dane kifşê. Gelek nivîskar û rewşenbîr ji welatên Ewropayê ku piraniya wan kurd in, her wiha gelek nivîskar û rewşenbîr ji Başûr, Bakur, Rojhilat û Rojavayê Başûrê Kurdistanê beşdarî merasîmê yûbîleyê bi dehan sîmpozyûmê û semînarê pêşkêşî afirandinê hostayê mezin bûn. Nûbara Ehmedê Xanî ji xebata zimanzaniyê isa jî ya terbetdariyê ye. Seydayê mezin nûbar bona biçûkê kurmanc nivîsiye wekî pirsa xwendina wan hêsa be. Ne ji bê sehî pireve can, belî ji qoranê xilas bin. Ehmedê Xanî terefdarê wî yekî bû wekî li medresê Kurdistanê xwendin bi zimanê kurdî be. Ev medresok bi kîsê xwe vekirî zarok bi zimanê kurdî didane xwendinê. Mîratiya ku Ehmedê Xanî pey xwe hiştiye gelekî hêja, giranbaha û dewlemend e. Agirekî gur û geş e û her nivîskarek, hunermend û ronakbirê kurd ku rastî dixwaze riya cemaeta xwe ronkayî bike, gere erhede çira xwe ji wê agirî vêxe. Ehmedê Xanî ku barî û serbilindiya netewên kurda ye. Navê wî nemir li rûpêlê terîqa cemaeta me de bi tîpê zêrîn hatiye nivîsarê. Yar, yar, yar. Were deyar yar deyar yar. Çîrokek dûr û dirêj û giran e. Diherikê wek ava çem û kaniyan e. Evînek ji dil û can e, dastana Memê Alan e. Bavê Selah û xunava Delal. Hele werin kerem kin ji me re bêjin çawa bû ew zeman. Eva çi deme çi dewran e wî dema serê xwe dayî ser zeman e. Erê dem bi xwe gera xwîna me ra ne bi demê dilî me ra tê kuta ne bi demê dibê xum û xumê pêlê qelzem û derya ne. Erê dibê çiqê çiqê birîskan û ewra ne û dibarê berf û baran e dibê xulê xulê avê çem û kaniya ne. Hingekê bi demê ez wara bîyem bê kutikê bê stûnê bê hîzalê stêra li ezmana bi hev ra gerandin govend û dîlan e. Demik bihar e, demik havîn e, demik payîz û demik zivistan e. Wêl wêl wêlî wêlî. Çêrûkê demê çêrûkeke dûr û dirêj giran e ne bi şoran û ne bi cengan e Erê bi rojekê di diya nayê hewaldan e Evan e karê mî kesan e karê zane û beytûlan e Di pê re karê dengbêj û kilamciyê dîwan û cimetê giran e. Ez ê demê ji we re bikim xuyan e. Dem bixwe hem teraz hem pîvan e. Erê dem bixwe ji dinyayê re hêvan e. Erd û ezman dinya tev da bi demê bevdatiyê girêdan e. Hayde wêl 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 de wêl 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 ha ha wêl wêl haye haye felek neyar wêl wêl wêlî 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 wêl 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 la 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 rê dûra memo. Min got nema dilî milyon e dilî milyon e wey nema dilî milyon e dilî milyon e ey kekê dilî milyon elyan elyan ey Ne eva demeke memê bûye sultan e wey sultanê me kurdan e sultanekî sergerdan ey. Memî dagirtiye hekîbekî ji hekîbê zêran e Ez zextê xwe xistine zengiyan û dem şikan e Hilgeriyayî ser zînî birêsan e Berê xwe dayê welatê Cizîra Botan e Ketiye pê xewnek şevan e Zîna zîndan e Xatûn û xanima qonaqa Celaliyan e Erê derdê eşqê derdekî bêçare û bêderman e. Ay de wêl wêl. Memê ra bajarî mixribê ketiya sik giran e Spîkên çêkirin reş girêdan e Xarziyê derine malê xalan e Biraziyê derine malê apan e Hemi dicivin li pîşa qonaqa sermaniyan e Pîşa qonaqê bî urbiyan e Ji xortê darivegiyan e Ji wezîrê qatî çaran e Ji ebe boz û kelender û bega Ji wêlekê gundan e Wêl wêl wêlî wêlî Erê bavike kal û dayika pîr di kukumê dapan e Wê piştê xwe dane berî dîwar û koşkan e Dengê giriyê vana dere ber ezman e Weke kela biharê li kalîna berxan û miyan e Li xwe dixin dibin welatê me yî Kurd îro eman bê bego bê mîr û bê sultan e Em bîne pezê vê şivane wêl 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 de wêl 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 ha ha wêl wêl haye haye felek neyar wêl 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 wêl. Erê memî ketiye çolane Rê û şivê li pêşa memê wendane Birê varast memê hate kalikî ehlil îman Li ser pîtê şêxane Riyê xwe spîne weke li vê berxane Bi cilî spî ji herîrê kurmane Dîmê xwe weke heyva li çardane Memê weke vê pîrê nedîne li bajarê Mexribiyane Memê silav daye golo lo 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 Lala apot kuda dere qonaqa tekijane Gali gula swaro qonaqa medura berfa cezira botane Meme ku apo were bimira swar bele hespe boze rewane Kali gula swar wasi khari me swar nabim le hespane وزید پیشات دا هرم لتب من امر و شفانه نارم مودك وين بسرت داد فرن یک قیزا میر زنگینه یک قیزا سیبسانه آیدا ویل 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 ویل. جو سلطان کردارات موتم ویل ویل. Gudarên ezîz veşana me ye îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê navûnîşanê em ê rastî hev bên amadekar û rêvebira bernamayê Bêlos Tirkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.